رادیو دنگه گل دنگه ویه جنابند نوچه رادیو دنگه گل دم باش ایرو هفته جوتمه 2024 پنجشنبه لبروکسل ساعت 15 آمده 16 گدار نیجه می نوچه هم پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویه پارێزەر جەنگیز یورێکلی گوتنên li ser hevdîtinê manîpülatîfin. Rêbera Po 26 salin di hücreya yek kesî de têgirtin. 43 mehin jî bi tu awayî agahî jê nayê wergirtin. Pêngava azadiyê ku dehê cotmeha 2023 dest pê kir û li cîhanê belav bû di sala dutiyan de dewam dike. Pêngavê deng veda û herî dawî jî 69 xelatgirên Nobelê piştgirî dan. Tevî ku tu agahî ji rêbera Po nayê wergirtin jî serokê MHP di vekirina Meclîsa Tirkiyeyê silav da Dem Partî. Peşre jî weke ku hevdîtin tên kirin desthilata AKP û MHP xwest hişmendiyekê biafirîne. Ji parêzerên Bîroya Hukukê ya Asrên Cengiz Yüreklî derbarê mijarê de ji Ajansa Mezopotamya re axivî. Cengiz Yüreklî balkişan ser nûçeyên dawiyê ku tê gotin di navbera İmralî û Xwendilê de hevdîtin pêk hatiye û got tişta ku tê gotin nemimkün e û ew tişt manîpülatîfin. Cengiz Yüreklî anî ziman ku rojeva desthilatariyê ya ji bo destûreke bingehîn anû heye û got lêbelê eger destûreke bingehîn anû di wataya erênî de çêbe divê di serî de pirsgirêka Kurd esas pêgirtin. Di vê mijarê de jî muxatabê sereke bêguman Birêz Öcalan e. Parêzerê Rêbera Po pêvajoya diyalogê ya di navbera salên 2013 û 15 de dest pê kir jî destnîşan kir û got çawa ku vê pêvajoyê li bir dest pê kir wê pêvajoyeke nû jî bi vekirina deriyên İmraliyê dest pê bike. Cengiz Yüreklî bang li Bahçelî ya ji bo Cengiz Yüreklî banga Bahçelî ya ji bo Rêbera Apo jî wiha ravekir. Tu têkilî bi Abdullah Öcalan re nayê danîn. Beriya her tiştî divê deriyê İmraliyê bên vekirin. Lewma tu qîmeta vê bangê jî tune ye. Ger fikrên wî bigêjin civakê hingê dibe ku qîmeteke wan bangan hebe. Rêbera Po ku li hemberî tinebûna çand û hunera Kurd weke ronahiyekê şewq da li Rojavayê Kurdistanê bi hunermenda re civiya û çand û huner kir malê gel. Hunermendên di salên 1980 de bi rêber Apo Remane Yusuf Hacî û hunermend Cemal Tîreş û endama rêveberiya tevgera çand û hunerê ya jinê ya Hilala Zêrîn Fatma Muhammed qala nêzîkatiya rêber Abdullah Öcalan a li karên çand û hunerê kirin. Dema min serokatî dî min xwest ser çandê hinkî bi axivî bu çayî navên gotin me nebîstibûn. Numûne Şakiro bû, Nizamkî bû. Evana li hêla me tune bûn. Demir Elî bû, Meryem Xan bû, Kawûsa bû. Dora 14 kasê bi Xwedê mişaş nekirin. Min şêr birin û çayî lê guhdar kir. Di nav axiftina wî de tiştê min fêm kir çanda berê ne digo ew çandtineyî ne digo çanda Kurdî heyî. Çanda Kurdî gelekî dewlemendê lê çanda Kurdî ji bo Kurdan nehatî xebitandin. Mesela hesret bû dilê me de. Dema ev fikir hat, fikrê Rêber Apo hat. Niha bi piraniya xwe di navendê me de, di çand û hunerê me de jin kar dike. Xebata jinê pir e, bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi awazê xwe, helbestê xwe, pişanoyê xwe, her tişt jin îro cihê xwe di navenda de vî kar û xebatê dike. Em bêjin em ked û xebata rêbertî fikrê wî hê belavtir bikin. Em ji bo çanda xwe taybet. Berî heştû şeşan kom hebîn, komên ji bo tinê ji bo Newroza hebîn, komên bi navê Kurdiyê de yenik Partî Kurdî hebîn. Gava 15 Tebagê dest pê kir li çiya û piştî bandora ku girêlan qehreman li ser Rojava çêbû. Ya wî çaxê hêdî kom jî hatin damezrandin di Rojava ji bo bibin vedenga dengê girêla vedenga lingê botên wa yani qehremaniya wan bidin askirin bibin pêwerên serokatiyê bibin şûbgerên
شهیدین آزادیه اوی چاقی هدی کم جهاتن دامزاندن کما جودی جی هشتی هفته ده هاتا دامزاندن پشتی هاتنا پارتیه هدی بی گل هدی چاند هنرا گل بی چاند امش چارچوبه کسایتی درکت بی چارچوبه که گشتی یا گلم پری یعنی گشتی گل جی خاطی ده گرته روشنبیرین رقایه دوی ام پارێزنامەیان di jiyana xwe de pratik bikin. Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan bi armanca belavkirina felsefeya neteweya demokratîk ji salekê ve dest bi birêxistinekirina komên xwendina parêznameyên rêber Abdullah Öcalan kiribû. Gelek saziyên herêmê dest bi vê xebatê kiriye. Yekîtiya Rewşenbîran a Reqayê jî dest bi birêxistinekirina komên xwendinê yên heftane kir û her komek roja xwendinê diyar dike û 2 saatan parêznamayan dixwîne. Koma Yekîtiya Rewşenbîran parêznameya sêyemîn a bi sernavê sosyolojiya azadiyê dixwîne. Beşdarên komê destîşan kirin ku ji bo avakirina civakeke azad û demokratîk li gorî pergala demokratîk parêzname bingehin. Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîran a Kantona Reqayê ku tevlî koma xwendinê bûye Rahat El Fadil got, me ji parêznameyan gelek sûd wergirtiye. Em doz û pirsgirêkên civakî yên civaka me dinirxînin. Xwendina parêznameyê çareseriyê herî guncav a pirsgirêkên civakî, aborî û siyasî ye. Huquqnas Şewax El Elî jî got, dema em bi rewşenbîrên bajêr re dicivin, bi wan re parêznameyan nîqaş dikin û hewl didin pratik bikin. Ji bo civakan ev gelekî giring e. Niha em gîştine beşa pênaseya şaristaniya demokratîk. Bi xwendina van parêznamayan me agahiyên nû çand û ramanên nû nas kirin. Me bi awayekî têrker kapîtalîzm û sosyalîzm jî fêm kir. Endamên Meclîsa Dayîkên Aştiyê li bajarokê Tilxebîn ê navçeya Şirnex Silopya bi daxwaza ji şerrena aniha aştî hatin bahev. Dayîkan derbarê mijarê de ji jin nîwsê re axivîn. Hevseroka me biyader ya Mêrdînê Gurbet Tekîn, endama Meclîsa Dayîkên Aştiyê ya Mêrsînê Tenzîle Baydar, endama Meclîsa Dayîkên Aştiyê ya Rihayê Edalet Çay û endama Meclîsa Dayîkên Aştiyê ya Silopya Asiye Tay jî evban kirin. Ternavi dayîka Aştiyê Mêrdînê tevlî meşa azadiya dayîka bû. Ji bo azadiya rêbera bû girtiya hepsî zindana ev şerê ku li başûr û bi destê dewleta Tirk segêlê Kurdê meşandin li hemberî wê em hatine vê şerê bisekînin. Em wek dayîk em dibêjin heta têjînê şikandin rêbertî azad nebe. Ev tekoşîna me ji bo wê ye, ji bo her kesî lazim e azadî, aşîtî, demokrasî. Pêwîstî ji bo her kesî, ji bo tevlî cîhanê bêje. Evanê jî bi tenê bi azadiya rêbertî girê daye pêşengiya dayîka û jina em bawer nimê bênev ser kir. Ez bar berzanî jî dikim. Yani berzanî jî dibe ez Kurdin. Ka Kurdî piyawî. Dibe ev biratînê ka biratî. Îro dev kirî xwîna Kurdan. Sinir ji Tirkiye re ve Kurd derbasî sinir dike. Geçi xort li wiratê hevsa derkeve. Îsal 30 salê serok dibin tecrî têdayî. Em dixwazin wî jî yani em dibin tecrî têda. Serok tenê nebin tecrî têda. Îro tunê hezyan min tecrî têdayî. Tunê dayîkan min tecrî têdayî. Em dixwazin sprokê pêş da bas bîna bis. Eger ev tecrî te her rabin di dinya xweş bibin. Di herkes ozad bijî û herkesê rihet bine heta ev tecrî ne rabine em rihet bîne ew rihet bin. Dayîka Nîka Şakremî ya di serhildana jin jiyan azadî de hatî xetilkirin hate bincavkirin. Xuşka Nîka Şakremî ya di serhildana jin jiyan azadî de hatî şehîd xistin. Li ser medya dijîtal a Instagramê belav kir ku dayîka wê Nesrîn Şakremî dohdanê êvarê li Tehranê ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve hatiye bincavkirin. Xuşka Nîka Ayda Şakremî diyar kir ku heta niha sedema bincavkirin û tometa Nesrîn Şakremî nizanin. Hêjayî gotinê ye ku dayîka Nîka Nesrîn Şakremî beriya 2 hefteyan di peyameke vîdeoyî de ku ji radyoya Ferda reşandibû
راگاندبو که لگوری بلگین پزیشکی کچاوی جبر هنک دربین لسر ویکیتی جیانا خوش دستایه. هروها ده مها نیسان دجی BBC World راگاندبو که بلگه یک نپنیجی ایران بدست خستیه که تیده گوتن نیکا شکرمی پشتی بینچاف کرنه جالی هزین ابلهی و هاتیه تجاویز کرن و پشت هاتیه کشتن. دی ایلان 2022 دیانده نکرا شکرمی یا 17 سالی که یک شیخ و پشاندار سرلدان جنجیان آزادی بو لکولانا کشاور از تهرانه جالی پولیس اخلاقی و هات رواندن و پشتی 8 روزان جنازه و رادستی مالباتا وکرن. پشتر مالباتا و نچارما که جنازه نیکا شکرمی لگند دوری خورم آباد یه لورستان وشاره. لکرشهیری گرتیان دست بگره وکرن. نجدت Öztürk eli girtigaha be evlekariya bilinda Kırşehir'e tegirtin, dehevditine heftanaya biriya telefonu legel malbata xwede tekildari bin pekirinin mafeyn ku legirtigahan dijî ji malbata xweya li dîlokê dijî revegot. Öztürk da zanin ku girtiyan naynin cemhev û bihevre dernaxînin atolyeyan. Öztürk diyar kir ku ew li dijî bin pekirinan tê dikoşin û ev agahî parve kir. Me li dijî bin pekirinan dest bi çalakiya girêve birçîbûnê ya dor veger kir. Her sê rojan carekê dê komek dewr bigire. Heta ku daxwazên me neyên qebûlkirin jî dê çalakiyên me bidome. Niha em sê heval li cem hevin lê her hevalek me danîne kuncikekî. Em bi zor û zehmet dengê hev dibîsin. Di roja duşemê de me dest bi çalakiyê kir û xwestin bi darê zorê me jî hicreyan derxînin. Ji ber ku zexta raya giştî heye nikarin niha êriş bikin. چند روز بره پارێزەر و پارلەمەنتەر هاتن û me rewş ji wan re vegot. Rêxistina cîwanan bertek nîşanî sîxurkirinê dan. Rêxistinên cîwanan têkildarê gefên polîsan hewildana sîxurkirin û êrişên nidîcî cîwanan li şaxa Komeleya Mafê Mirovan îheda İstenbolê daxuyanî dan. Yek ji cîwanan yaren sarı saltık balkişan serzextên polisan ên di demên dawî de zêde bûne wiha got. Ev rêbazên zextan weke hevildanên gevxwarin, sêxurkirin û revînê derdikevin pêşberî me. Bawayekî kêfî bi ser malan de digirin hewil didin ji parvekirinên medya dijîtal dibin navê propagandaya rêxistinê de suç bikin. Polis li malbatên hevalên me û hevrên me digerin kesên ku xweweke polîsên ji tekoşîna bi terorê re didin nasîn li kolanan gefan dixwin. Çi dikin bila bikin hevildanên wan pûçin. Em ê li hemberî vê pergala rizyayî tekoşîna xwe ya rêxistinbûyî û hevgirtina xwe ya şoreşkerî bilind bikin. Zext nikarin me têk bibin. Heke tiştek bi serê hevrê û hevalên me yên derdora me were berpirsiyar Müdüriyeta Polîsan a Stenbolê ye. Yaren sarı saltık herî dawî got li dijî zextan ew ne bêçare ne û anî ziman ku dê berxwedan û tekoşîna xwe bidomînin. Dem Partî xizanî neqedere werin em vê pergalê biguherînin. Komisyona Polîtikayên Civakî û Tendirustiyê ya Dem Partiyê ji bo hevdeyê cotmehê roja ji holêrakirina xizaniyê ya navneteweyî daxuyanîk da û got xizanî neqedere encam tercihên siyasî ya desthilatdaran e. Li Tirkiyê jî ji ber polîtika û kiryarên desthilatdariya AKP û MHP'yên newekevî, bêkarî, buhabûn, cihêkarî û nedemokratîk her ku diçe hejmara xizaniyê zêdetir dike. Rejîma ku bi hişmendiya înkar û tunekirinê hareket bike, şerê xirêj bike bingeha siyaseta xwe nikare xizaniyê bedawî bike. Dem Partî got ku li welat bi siyaseta demokratîk, wekevî, azadî, aştî, jiyana ewle û mercên jiyana birûmet dikare bigê çareseriyê û bigê çareseriyê. Ji bo vê jî divê demildest pirsgirêka Kurd were çareserkirin. Hingê wê hemû naveroka beyannameyên gerdûnî ya mafên mirovan û bi polîtikayên ku aramiya xweza û însanan hedef dike, xizanî bi temamî ji holê were rakirin. Dem Partî diyar kir ku ev rejîma AKP û MHP dijminê jinan e, dijminê karker, gundî û esnafan e, dijminê zarok û perwerdê ye. Ciwan ji ber vê kiryarê di rewşeke gelekî xirab dene. Ji bo vê jî em dibêjin werin em bi hev re li dijî vê rejîma totalîter tekoşînê bikin. Bi çareseriya pirsgirêka Kurd aştiyeke mayînde bi dest bixin
و پاشروژین آرام و دموکراتیک آوا بکن. سردما دنگدیرین زومبی بداوی بو. برپرس اوفیسا ریخستنا دموکراتیکا ینکی یال موسوله غازی کاکایی را گاند که پارتی آوان بشتاربونا 400,000 دنگدیرین سخته دهل بجارتنین هریم ده اشکره کرن و گوت سردما دنگدیرین زومبی بداوی بویه. غازی کاکایی را گاند که دهل بجارتنین بره ده پدک سودش 400,000 دنگدیرین خلکی بیانی گرد. تواجی کوچبرین جه باکور کردستان و نافچین باکور و روجلات سوریه بون. پدک خواست دوه هلبجارتن دجی ولاتین بانگلادشی دل بجارتران ده بکاربینه لینها دما دنگدیرین زومبی بداوی هاتیه. سبه و هلبجارتن تایبت یا پارلمانتوی هرما کردستان ورن پیکانین. پشتی 3 روزانجی یعنی ده 20 جوتمه دجی دنگدانا گشتی یا هلبجارتنا پارلمانتوی هرما کردستان ورن پیکانین. غازی کاکایی هری داوی گوت ما آگاهی گرتن که پدک جبو هلبجارتنا پارلمانتوی هرما کردستانه 1500 کسین جه اشیرا دوسکی و گردی ین لباکوری کردستانه جبو دنگین سخته بکار بینه آنین دهوکی مدسته یا بلند یا هلبجارتن جبو و سخته کاری آگاهتار کرد. خباتکار انوارگه ها مخموره تکلداری هلبجارتنین که ده 20 جوتمه ده باشور کردستان بین کرن آخفین و افبان کرن. اف روژا رومته روژا خودی در کتنا لکسه تخواه و پیکانینا از داخوازین شهیدانه. ام بیجن یان آزادی به آرمانجه ام بچن سر صندوقان. یک خطا برخودانی که ام بیجن کوکا خواه هنا دونم هفته آندا شیستاندا و حتی رو جامعه ایرو دیگه چند کی برخودانه ها کوکی کی برخودانه ها امتکار میشن راپرینی کل باشور کردستان هاتن مشاندن جبو چند خواه زمان خواه هبون خواه شرکی به هم پا هاتن مشاندن عالیه دنداجی امتکارم بیشتر خطا ایخانتی لباشور خواه سازمان دکه ده شخص هن هزان دا خواه سازمان دکه خواه وک پرگار خواه وک ذهنیت ده پیش نها وان هر دو خطان دا امتکارم بیشتر اگر هلبجارتنه که تیم چندن پیوسته مرو دورد چرچه‌وار راه جیانه که دموکراتیک اکولوژیک آزادی جن دا پیوسته ام همو بیوی فلسفه بیوی نزیکاتی ام نزیکی بی هلبجارتنه ببن ام گورانی بی حرکت بکن چما جبر کل باشور کردستانی تایبت ام دکارم بیشن جن وک جنس وک ناسنامه وک مروف نای حسبانده نای دیتن قرکرنا جنی کشتنا جنی پر حسان کرن اجبروی ام باندکن از وکه ما مستایی کی بان همی گلی کردک ام جه داگرکر آره بیشن نا ام بیشن یان آزادی به وی آرمانجی ام هر سر صندوقه و بیکو ددلی جیان بکن او اندامه که ام باورن یش بو آزادیا مدنا و هولدانی دبن ام باورن کوگی جداگر کراره بیشن بقاوتن در کون دوی اما کس حال بیشن لغزای هتا نها 42,438 کس هاتن کشتن. ده داخیانی وزارت تندرستی یا حکومت حماس دهات را گاندن که جدسپیک شر به اسرائیل اوور و لخطا فلسطینه درشن اسرائیل ده 42,438 کس هاتن کشتن. ده داخیانی دهات را گاندن که دناوا 24 ساعتین داویده هر یکم 29 کس هاتن کشتن. جدسپیک شر اوور و لشریدا غزای 99,246 کس چی بریندار بونه. گوتارین هجا منوچه پیشکش کرن